ناوەندا ڕاگەهاندنا هێزên Sûriya Demokratîk Hesedê amarên êriş û binpêkirinên Tirkiye li ser Rojavayê Kurdistanê belav kir. Hesedê dibêje Tirkiye binêrin tablo li ceme heye me ji we re amade kiriye li gor gotina Hesedê ji gora daxuyaniya Hesedê Tirkiye 17,596 êriş li ser Rojavayê Kurdistanê pêk anîne û dibînin di vê nexşeyê de li ser vîdeolê ji wan 17,433 biriya tank û topan êriş çêbûne. 120 caran bi dronan navçeyên Rojavayê Kurdistanê û deverên rêveberiya Xweser hatine bombabaran kirin. 43 caran jî Tirkiye di vê salê de 2023 da balafirên 22 da balafirên şer pêk anîne. Yani bi balafirên şer di 2022 da Tirkiye 43 caran êrişî Rojavayê Kurdistanê kiriye. Dibînin 120 êrişên bi dronan, 17,433 êrişên bi topan, ji çiqasî ji 17,596 êrişên ku Tirkiye anîne ser Rojavayê Kurdistanê û navçeyên rêveberiya Xweser. Hesedê hêzên Sûriya Demokratîk amarên qurbaniyan wan êrişan jî belav kir. Lê Hesedê tenê amarên qurbaniyên sivîl belav kir. Yani behsa şervanên xwe endamên asayişê û serbazên hikûmeta Sûriyê nekir. Dibêje yani hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê dibêje di wan êrişên Tirkiye de sala 2022 da 59 kes şehîd bûne. Di 163 kes birîndar bûne vê salê. 44 serbazên Tirkiye di van êrişan da hatine kuştin û 22 çekdarên opozisyona Tirkiye ku opozisyona Sûriye ku Tirkiye wan xwedî dike. Ew jî di wan êrişên ku di 2022 da çêbûne hatine kuştin. Navenda ragihandina hêzên Sûriya Demokratîk jî her wiha behsa ziyanên maddî yên êrişên Tirkiye kir. Got Tirkiye gelek avahiyên saziyên rêveberiya Xweser li Tiltemer, li Ayn Îsa û li Zirganê toparan kirin. Ziyaneke gelekî mezin gîhande wan deran. Ji wan cihên ku hatine toparan kirin, yên sivîl ku ji aliyê Tirkiye ve hatine toparan kirin. Du dibistanin, sê nexweşxane ne û nexweşxane û navendên tenduristî, du kargehin, me'melin yani, firineke û sayloyeke. Saylo yani saylo genim têda ye, ceh têda ye, zat têda ye, berhemên çandinî yên xelkê têda ne. Tirkiye ew saylo jî topbaran kir, bombabaran kirin û bi erdêra kire yek nehîşt. Li gorî ragihandina hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê cihên olî û goristan jî ji êrişan bêpar nemane. Meselen dêreke aşûriyan li Tiltemer ew jî dêra Mariswa navê wê ye û du goristanên wan li gundên Til Cum'a û Til Eve. Hûn dibînin ev dêra ku Tirkiye bombabaran kiriye, wêran kiriye. Til Cum'a û Til Şen'an li Tiltemerê ji aliyê topên Tirkiye ve hatibû toparan kirin, wêran bûbû. Her wiha sê mizgeft li gundê Cad, gundekî min bicê ye û li Fatîse, li Ayn Îsa'ye û Terawîze ew jî li Zirganê ye ji aliyên hêzên Tirkiye ve hatine toparan kirin û gelek ziyan dîtine. Gelek sentralên avê, kehrebê û petrolê jî di sala 2022 îsal de hatine toparan, bombabaran kirin. Heft wêstgehên petrol û gazê ya herî girîng jî hûn dizanin ya Swêdiyê ye li herêma Dêrîkê Hemko. Wêstgeha Swêdiyê, sentrala Swêdiyê ya gaz û ya petrolê ye mezintirîn wêstgeha gazê ye li hemû Sûriyê. Li ku derê? Li Dêrîka Hemko ye. Tê bîra we me jî pir behs kir. Tirkiye ew jî bombabaran kir, agir pêxist, wêran kir. Sê wêstgehên kehrebê jî dîsal Dêrîkê li Tirtemer û li Tirbespiyê bûn. Gelek caran xetên kehrebê jî li çil Tiltemer, çi jî li aliyê Dêrîkê li Swêdiyê wan deran, dîsa ji aliyê Tirkiye ve hatine toparan kirin. Kehrebe ser xelkê qut bibû ji ber wê kê jî niha krîza gazê, krîza petrolê li devera Rojavayê Kurdistanê derketiye. Tirkiye ne tenê ev, du wêstgehên avê jî li Ayn Îsa bombabaran kir. Ev bû bîlançoya sala 2022 ku hêzên Sûriya Demokratîk belav kir. Çi toparan kirin, çi jî bombabaran kirinên artêşa Tirkiye û hêzên çekdar li Rojavayê Kurdistanê û navçeyên rêveberiya Xweser.